Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Feratê îro bi daxuyaniyekê êrîşa dewleta Tirk a dagirker a li dijî her du şagirtên li Eyn Îsayê şermezar kir û bang li UNICEFê kir ku berpirsyariyên xwe bi cih bînin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî zarok, sivîl û akademiyên Hêzên Ewlekariya Hundirîn êrîşên hovane ne. Her wiha di daxuyaniyê de bang li rêxistinên navnetewî, hiqûqî, rêxistinên UN hatin kirin ku li hemberî sûcên dewleta Tirk berpirsyariyên xwe bi cih bînin, sînorekî ji dewleta Tirk a dagirker re deynin û li ser sûcên şer yên kirine hesab jê pirsîn. Doh dewleta Tirk a dagirker gundê Mestûrê yên navçeya Eyn Îsayê bi opîs û topbaran kiriye û di encamê de her du zarokên bi navê Nadiya El Eyaş ku temenê wê 10 salî ye û Elî El Eyaş temenî 9 salî şehîd bûne. Îro di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ev her du bajar bûne hêlînek ji bo terorîstan ji çar aliyên cîhanê ve, bûne qonaxeke destpêkirina terorîzmê û komployan ji bo êrîşkirina aramî.